ایوار باش تماشاوان دلال، ایوار باش حسکرین زمان کردی، ایوار باش کردن آناتولی. اون بخیراتن. ایوار باش. ما به بلورا هوزان آتیلا جگنده بلدوخ دست به برنامه خکر ویوانه. ایشف دیسا میوانه که من هجا لبامنه و امه لبمالا و ببین نیوانه و. دبکو پرانیا و ناس بکن. لی از هم میوانه خب بدم ناسین هم جیل سر برهم نوی امه ایرو صحبته که بکن اون جیل ما تماشا بکن از باورم اونه کیف خوش بن. نویسکار شورش رشی میوانه منه کک شورش تو بخیراتی ایوار باش. ایوار باش سپاس جبوی تا کک مزافر و سپاس جبوی چارپل مدیا سلاف گریزی خج همه کتکران را دشینم همه گداروانات سلاف دکن. سپاس مالا وککی. که شورش از دخوازم دست بی که دا جبو تماشاوان ما تو خبدی ناسین شورش رشی کیه جکیه لکد جی چکاری دیگه کرم باش یلک سپاس از شورش رشی لگنده بلدوغ گنده کی سیوکا ایلا سیوکا هاتمدنه سیوکا ده ناوا آناتولی دا یعنی ترکیه هیرو دا ده ناوینا کونیا و انقره دا ده دشته که دا یه بیداره بی آله لگنده کی با هاتمدنه و پشترا لگن حتی پولا چاره من خواندیه ترکی خواندیه دست بکی ججبو کم ترکی نزدانی امام استگلک تعده و لیدان لما کریه و پشتر کونیه باجاره کونیه لکونیه هم دبستانه ناوین هم جی گیمناسیوم لیسه من تواکر ترال ساله 1980 نها چون آنقره لور گازی اینورسیته گازی تکیلیه ناو دولتی متواکرن پشتر سوید او بو 30 سال زیادتره لسوید دیجیم لستوکهولم دیجیم لستوکهولم هم کارمندی دکم هم جی برودا جی کاره لیکولین نویسی دکم حتی نها من 16 پرتوک نفساندنه 15 جوان بلا بونه یک جی لبر تبابونه حتی چند نوهای درکبه بخیر به پرالی اوان لیکولینن سه رومان جید ناف دهنه وکی دنجی بر پرانی جی لسر کردین کوشبر من کردین در بای کردستانن لسر وی از کوربومه
yani taybeti eğer ser xandina min û beşak ez di nefsinim ji pir cida ne min wekî min gotî min têkilê nav dewletê xwandine dixwan jî min ji dîrokê qet hez nedikir her tim dîroka yani dersa min ê dîrokê pir lawaz bû pir zayıf bû lê wiha bû ku min dest bi ji neçarî min dest bi lêkolîna kir ji ber ku biçûkahî de min ji mezina pirskir ji dê bavê xwe pirskir ji mezinê gund pirskir em ji ku hatinî em kînî em ji ku hatinî çima hatinî li ser bersîvê wan ew ji min re hinekî bû bingeh yani divê dikarim bêjim kuş 15 salî xwe vir da ez di nava lêgerînekê de me dawî da min dest bi dîrokê kir bê gerek temaşevan jî bizanin ku ez ne dîrok nasim ez lêkolînerim yani di gor bi çavayê xwe wek işte lêkolîne dikim gor wê dinivîsim Swêd jî pirtikê min piranî li Swêd derketin beşek jî li İstanbulê li Amedê derketin li Swêd jî nava siyaseta Swêd de me Partiya Muhafazakarim berî 3 sala berendamê parlamentoyê bûm qezeş nekir lê niha di meclîsa vîlayetê de Vêliyeta Stockholm da wek encûmenim karûbarê Swêd da Wezareta Jêr da yani em bênê di meclîsa Jêr da wek encûmen kar dikim dîsa di belediya Jêrê Stockholmê da wek encûmen kar dikim hinek şaxê wanê em bênê sosyalê evê de jî wek encûmen karê xebatê dikim di nava siyaseta Swêd da jî hewl didim ku çalak bibe mesela Kürt ve Swêdiye bidim nasandin xebatekî dî alî de jî berdewam e dirû yani bi rû nivîsandinê de jî çend sala di rojnama Özgür Polîtika de ku li Ewropa derdikeve nivîsên quncik min nivîsandin wekî gelek kovara da nivîsê min belav bûn jî derketina kovara veger da min pêşengî kir di dirêj berpirsiyê azadiya welat Skandinavya bûm wekî dî jî demeke ew bû çend sal belkî nêzîkî 20 sale Dînsiya Kurdî li Stockholmê da wek endam wek rêvebir kar kiriye vê dijîm zewî jî me sê zarokê min hene ew jî mezinin li ser karûbarê xine yani kurtayê jiyana min wiha ye eger gelek baş e gelek mala te avata li ber xetoya jiyaneka çijî û tîr e mala te ava bijî keke can ezîm derbasa aliyê berhemê te nebûme ez dixwazim tu li Swêd dijî ez dixwazim li Swêd Kurdên me Anatoliyê gelek zêde ne ez dixwazim teng du pirsaş te bikim Kurdê li Swêd dijî û di nav geldoyî tu ez dixwazim pirseka gelek taybet bikim Kurdên me yên Anatolî navîn yên hatinî Swêd di çi rewşê de dijîn ji aliyê entegrasyona da rewş çawa ye me teng agahdar bikî Bele spas ji bo pirsata bêgum li Swêd yani ji çar aliyê Kurdistanê gelek Kurd dijî micarekê ji vir saziya biyaniya me pirs kir me got çi qas Kurd li vir nivîskê ji me re bersîvşandin ku gotin em nikarin bêjin çi qas Kurd li vir dijîn em karin bêjin ku ew qas însan ji welatên resmî yani ji Tirkiye Iraq Îranê hatine Yê away lê gor texmînan ji 100,000 zêdetir Kurd li virin û piraniya Kurdê Anatoliyê jî li virin li Swêdin Danîmarkada bêguman Kurdê Anatoliyê hatînî vira em bêjin piranî bê pîşen e bê meslekîn işte dikarê pîzeriya da restorana da karê taksiya da karê paqijiyê de kar dikin ji bo dema tên vira li vî welatê eger tu neçî dibistanê perwerdê nebînî ziman fêr nebî ew karêkî dimînin ew karê em bênî naverayê dimînin ancak ji te re bîmînin
و بی آوای کردی مجی پرانی ده برانشا رستوران دا کار دکن تاکسیه دا کار دکن جی آلی که دا جی تابی باشه جبر که سرمایه که کردی لبر چه دبه آن دبن کارمند خودی کار سرمایه که تی پوله او کسی هاتین جوالات هاتین زمان نزانی ام بینی مسلکه که وان تنهی لجم وان کار دکن او جی باشه لیدی خبره دا جی بو که او کاری که من هجمارتنی کاری زحمتن کاری دریجن ام بین تروژه 13-15 ساعت کار دکی دوا کارنا دا کار دکی جمال را جزارو کار وقتا تا نامینه من روجته تعطیل کیه من روجته بطلانه کیه من اگر تو یعنی عالی کی ده باشه عالی کی ده خرابه خرابیه و جی اوه که زاروک تن اهمال کرن ده پرورده زاروک ده ام بین تربیه زاروک ده ده خواندن آوان ده چه زنم چانده کردواری ده پرورده کرنه ده هنک لوازی و ضعیفی درده کلن حتی پرانی مثل کردی نزانید اما تو ستوکهلم ناو گل دل کولانا دیگری ولی خبر سر زاروکا اگر زاروکی دو زاروکی ترک تو ببینید تیمزه که او به ترکی به هفره داخل دو زاروکی کرد ببینید تیمزه که نیوی سویدی نیوی ترکی به هفره داخل مثلا دوی باری دام باورد کن کرده می سوران باشترن زاروکی وان پرانی به سورانی به هفره داخل یعنی دبر دا زاروک پرورده کرنا زاروک جالی ده بابا ته احمال کرن اجبر که همه ده باب پلانی پیزه ولا تاکسی کارد که دایی کال کاری مالا یا جی بینی ده پاکوژیه ده کارد که وقتا وانج زاروک کار نامینه و زاروک نابر آدیمینن اگر زاروک که نابر مای چند کلترا خز زمانه خفیر نابه و پرورداوی باشتر نابه yani beni pişe iki başta mesela beni nakhine David beşek jiba zarokana ve Kevin kare ne dreda beni kare ne kanuni narkotik kriminalite işte nizanım kare ki gor derboy kanunana ama xabın beşaji heye beşeki hendek ji beni kurdime katini tabii ki malbat eve girdi. Eğer malbat beni debav xanda bin deva karek me gotida kar nekin zarur ki vanj dixinin beguman leverje gelek kurda mesela xandiye buna doktor buna avukat buna mühendis o çapa menede kar dikin televizyona Swedi de kar dikin yani ev beşaji heye le prani مخابن از دبیجم دبردا کماسیه که اول جبوی ما جبوی کرد لسوید دهاتو در پیشروج پروبلمه که بیدارم یعنی بریا وجه از بانگل ده بابا دکن که مال بزارو که خراب کردی باخن کلتورا کردی بدن وان و حتی دستوان هات وانا به پرورده که باش مزن بکن که او زاروکا هم جبوی مالباتا هم جبوی نتواخا هم جبوی ولاتتی دجن به استفاده به yani روش از وهادي بينم حتى اگر پرسک هبل سروي از دخوازم پرسک ونم سرکی yani لسويت 100,000 كرده كرد اناتوليجي بشكل مزن جوي 100,000 دناف كرد اناتولي دا رخصتن ما کوملن ما انستیتوت ما تو کاری نکن جبو و پرسه تنگ زلال با زاروکا هیم بکن تنگ چتا اکتیویتت سوسیالیتت بروا ببن فلان جبو و پیشنیارته چنه بله yani hana beni saziye mel ver kar diken guman نهال بر السويد ستوكهولم بلاتفورما كردي أناتولي هي كردي هي işte APEC bir nebun heye gelek saziye bir rengi komala hene her gol kuata hawl dede beguman mesela APEC gelek Portekiz Avrupa çap kirne be Kurdi ve her zarabayı Kurdi
ki evya imkaneke başe û pirtûk derdikevin çi zanim pirtûkê li ser dîroka wan li ser işte romanê li ser em bên civaka wan derdikevin lê mixabin di civakê de pirsgirêk heye mesela pirtûkê tu didî dixwazî belaş didî tu dixwazî ke ew bixwînin jê sûd werbigirin pirtûkê jî naxwînin yani bala wan niha tenê li ser kar û pere qezançkirinê ye erê baş e yani ew tiştekî xerab neye lê ew jî heta ciyekî eger tu tenê li ser pera li ser wa tiştane kar bikî û zaroka jî ihmal bikî ew zarok êj civakê dûr bikevin hem ji civaka xe dûr bikevin hem jî civaka svê dûr bikevin yani saziyê mêlvir belkî min navê hemiyê negotiye yani nehatine bîra min lê saziyê vira hemî gor xwate xe kar dikin hewl didin ku nava civakê de bin gelek komele hatin ava kirin mesela ez jî nava gelek komela da bûn me xwest em zaroka melvir qursê zimanê kurdî vekirin me qursên em bênê ser matematîkê kîmyayê û çi zanim yani çi pêwîst bû çi pêwîstiyê zarokê hebû me hewl da her yekî gor xwate xe hewl da ku tiştane bikin lê mixabin civak em bênê di nava civakê de dê bava da daxwaziyek vî rengî tune ye mesela ez mînakekê bidim evalekî ji gundê me zarokê wî çaxê wexta min jê pirs kir lawik neh salî bû min jê re got em niha qursekê din qurs li ser tawlayê yani li ber em bên xêzkirina tawlayê reng û di heman demê de jî me însanek anî ku ew hem tawla nîşanî zaroka de hem jî herf û herfê swêdî û wa tiştane fêr dike yani perwerdeyeke taybet e ji bo zaroka jî pir baş bû zarokê min naçin tiştê wa bû mesela em bênî fam nake mesele ku em çi qas ji bo zarok girîng e çi qas ji bo perwerde pêşketina zarok girîng e fêm nake encamda zarok zarar dibîne civaka me zarar dibîne niha yani ji bo pêşeroja civaka me rastî jî ez nava fikara de me hevîdarim ez şaş bim ji ber ku gelek zaroka ez dibînim li kolanan e bê perwerde ne bê pîşe ne bê meslekên li va velatê pêşketî jî eger meslekeke tê pêşketî nebe tu nikarî bi xelkê re pêşbirkê bikî ya jî kar peyda bikî ya jî bi pêşkevî dawiyê de tê vekî yani têkevî riyê bê qanûnî ew jî ê zerarê bide me hemiya civaka me lê bêguman yani divir de gerek komerê me jî saziyê me li vira ê çandî kültûrî civakî hinek proje jî bikin yani divir de xemsariyeke me jî heye yani em meqesede em xeder nexin em xepaxij nîşan nedin ji ber ku wek însanê nava civakê de xewek rewşenbîr hesab dikin wek rêvebir hesab dikin wek rêber hesab dikin û diva saziyana da em bên roleke wan heye gerek hîn karekî zêde bikin ku bala zaroka bala civakê bikişînin ku ew jî alîkariya vê civakê bikin ku zarok hinek rabin ser piyan باش ام بهیویا کار و بار کمال و رخصتن ما السوید و تایبتی جی سویدی و اروپا بن ام مزکن کار روش جواب سر خیره به سپاس که جبو کومنتاراتا مال تاوا که از ام 20 قبون برنامه ما دمشه گلک پیام تن حوال دیویژن ام برنامه نکنی تماشا بکن لسر فیسبوک لسر یوتیوب لسر سوشال مدیا دن تویتر اون دکانن لسر ورا اکه بنفسینن چارپل مدیا بنفسینن دم اون کاتن روپالا چارپل مدیا و عشان اما زندی اون هم ببینن باور دکن او پرسا زلال با از ترکیه جو اروپا دا چند جمره تلفون دم پیام تنه دویجم نکانن لیه تماشا بکن اون وان زلال بکن که از دخوازم درباس اکیبم از دخوازم درباس برهم انتبم تم مالا تا آوات از
کردارا تایبەتی ji Kurd Anatolî navîn ra gelek pirtûk nivîsandina 15 pirtûk di lîsta me de hene. Yek bi Tirkiye lêkolîneke Palme PKK ve Gladio. Yê din jî hemû bi Kurdî ne lêkolînin ez wan cikî mêzekim hevalan rejiyê ma bergen pirtûka hûnin ser ekranê niha lêkolîn sen roman yek pêkanok yek çîrok ji bo zarokan yek çîrokên galerî wek berhevker te berhev kiriye 15 pirtûk te amade kirine te ji gelê xwe ra nîşandayî belav kiriye mala te ava işte Palme PKK ve Gladio ji Anatolî navîn serpêhatiyên dîrokî lêkolî ne dîroka Kurdan koçber du cildin yek dudu lêkolînin hawar romana yaranî pêkanoka dîroka êla sêvika lêkolî ne stran û awazên Anatolî navîn lêkolî ne heco romana dîroka êla Sewêda lêkolî ne evîn û tolhildana çoko romana roviyê boç bi zengil ji bo zarokan kitaba zarokan çîrokin dîroka Kurdan xelxale lêkolî ne çîrokên galerî te berhev kiriye amade kiriye ya dawî jî cem lîsta min de dîroka cambegan ew ji lêkolî ne te behs kir nal ser pirtûkekî jî kar dikî di rojên pêş de ew jî were te çapkirin û ya belav be mala te avakekê gelek jiyaneka têr û tijî ez dixwazim di nav va 15 pirtûkên te da ez warim ser pirtûkeka li cem min hene li cem min pirtûkê te hene dîroka Kurdan koçber yek û dudu işte Anatolî navîn Xorasan Sûriye û Rusya du cildin temaşawanan delal ez van girim serek ew du cildin di sud çavkanî gelek lêkolîn kiriye kek şoreş di sud çavkanî têda hatiye nîşandayîn ji wan agahdariye girtine hazir kirine diya yekemîn da keke şoreş di dîroka Kurda ya jî ya gelên ber Kurda yên li mezrabotan gocberiya wan jiyana wan dema neolîtîk da bigire hetanî wextekê hatiye ya duyemîn jî yedî berva tarîxa dîroka nû berva dîroka Kurdan me Anatolî hatî gelek du cildin gelek hêja ye her pirtûkek ses pênce rûpele gek şoreş ez dixwazim li ser vê pirtûkê ji te çend pirsa bikim yani va karekî bi rastî gelekî hêja gelekî giran gelekî dem ji te re lazim bû te çawa tu bi ser ketî pîroziyeka gelek mezin e çend sala tu li ser kar kir tu çawa te xe giyanda û qas pir çavkaniyan tu veng behsa amadekariya ber pirtûk derxistinê te çi kir çawa bû zehmetê xe çi bûn giraniya xe çi bû alîkarî te ji kê girtin Kurda alîkarî te dan Enstitûyê Kurda rexistina Kurda tu veng ji me ra veng komek agahdarî behsa we bikî. Bele spas kek Muzaffer bi rastî jî dema ez dixwazim basa wa pirtûkana bikim ne tenê ev pirtûk lê karê lêkolînê de pir zehmetî dikişîne pekî de ji gotî ji 15 saliya xwe de ez nava lêgerînekî da me ji ber ku mezinê me digot dema min pirs kir em ji ku hatînê digotin em ji Xerpûtê û ji Xorasanê hatinê û hineka jî digot em ji Berêz hatinê tiştê va gotinê wan ez kirime nav lêgerîna yani va tiştek ez dibêjim 5 sal pêş bû 5 sal pêş va tiştana gotin min jî li ser va merakxana hêdî ez ketim nava lêgerînê min got beraz çi ye beraz ku dere yani acaba berazê heywanek em ê tê baş kirin ez ketim nava lêgerînekê û piştra min dît ku beraz herêmeke li Rihayê yani ev kalê me ki gotî em vê çaxê ev kalêk min jê pirs kirî 89 salê bû yani kêmanî dibêje ku ji 1900 bir da sala 1900 da 120 sal pêş vî dîrok dizanî Berêz hatine min jî
لێکۆلین کرد بەراز کول ئەو کێیە لە ڕحایە هەرێ رازیە ji nava wir hatine got hineka digot em ji Xerpûtê û ji Xorasanê hatine bi taybetî jî dema min lêkolîn kir ez lê geriyam me dît ku li Xorasanê jî hema êl û tayfe û eşîretê me hene tabii ki meraka min zêde kir wekî te jî gotî bi rastî jî karê lêkolînê yani di vê babetê de di vê çerçevê de ji mirovekî re pir giran tê ji ber ku dema te dest bi lêkolînê kir yani Kurdekî Anatoliyê dizanin em hemê dizanin tu jî dizanî dema 5 sal berê tu te nedikarî nameyekê jî peyda bikî yani kalê me ji me re nameyek jî nehîştin ji me re çi zanim rûpelekî dîrokê jî nehîştin ji me re tarîfek jî nehîştin me ji sıfırê de dest pê kir ya jî wek Musa Anter dibêjî me ji bin sıfırê de dest pê kir bin sıfırê de rast li ser vêyê ez ketim nava lêkolînê bi rastî jî ji min re pir giran hat yani ev kareke min kirî min di pêşgotina Pirtûyê de jî anî ziman enstitûyê karê üniversiteye zankoyê karê komayê em benê çend kom çend însan bên cem hev di wir de em bên herin lêkolînê cuda bikin piştre hewzekî de wa lêkolîna kom bikin û yek û yek em bên encamê vê tiştî binivîsînin lê wek gaveke yekemên min dest pê kir û min gelek tiştên balkêş derxistin holê bi rastî jî ne wek pestin ez bêjim lê min dît ku hinek taybetî jî dîrokzanê Tirk li ser dîroka Kurdên me dîrokek ava kirine mesela hinek êlên me Kurdek işte em bela bûnê di jinê kirine wek Türkmen wek Türk nîşandane yani Tirkiyede bi Kurtaşê ez bêjim ez bawer dikim belkî wekî tê xwastin nate belav kirin lê di zankoyên Kurda da Başîrê Kurdistan ya jî cihê dinê Rojavayê Kurdistanê cihê dinekî em benê dîrokzan li ser dîrokê kar dikin xebata dikin vê pirtûkê ji xwe re wek em benê destpêk bigirin li ser vêyê ji ber ku min di Pirtûkê de gelek îdayê nû spatê nû û gelek tiştê nû anîne hetanî mesela em benê gelek dîrokzanê me qedir bi qîmet heta nav pirtûk nivîsandine wek Torî wek em bêjin birêzê dinê hinek rehmetî bûn wana jî hemiye ve bîr tînin bêguman wana jî pêşiya me vekir gelek alîkarî kirin lê min dîtî bi kurahî dîroka Kurd lêkolîn nekirine mesela ji Tirka çi nivîsandî wekî rastî qebûl kirine gor ve lêkolîn kirine dirêj nekim bi rastî jî wek gaveke pêşîn min dema min zanî ku li Xorasanê jî Kurdên me hene yani parçeyên me hene ez sala 2001 de çûm Xorasanê Xorasana em bên Xorasan jî di coğrafyayekê ke alêkî ve roj em bên alêkî ve Afganistan alêkî ve Türkmenistan'a jêriya alêkî ve jî behra kesk be hezar deniziye ez çûm ra ji ber ku tu lêkolînekî terî ciyekî digerî tu kesî nas nakî tu civakê nas nakî devletê nas nakî yani tu wekî em benê wekî te bavê ji nav behrekê tu dor de avjeniyê bikî imkanê jî mesela tiştê gelek tişt hebûn hinekî çi zanim hema tişt li Anatoliye jî hema ez li hemê gundê Anatoliye geriyam ser wana min lêkolîn kir dema tu diçî yani te zehmetiyê lêkolînê pirs kirin tu diçî gundekî malekê Piranî Kurdê me Anatoliye hevdî nas dikin nasê hebin em benê aşinayê hebin lê dîsa jî gelek kesan ez tehdît kirime ez bi îxbarkirinê tehdît kirime çi zanim gelek tiştê ne li rê ez tehdît kirime heta dema ez çûm Xorasanê jî gelek hevela malawan ava ez ji min re gotin meçe ête bigirin ête bavêjin zîndanê yani bersiva min ew bû min got ez dilê min ji bo lêkolînê dişewite dilê min ji bo va însanekî bela bûnê dişewite
ez diber dimirim, ez herim lor bimirim. Yani min her tişk dayı berçavê xwe, min mirinjî dayı berçavê xwe ez çûme. û gelek alî matî de jî min gelek zehmetî kişandine. Bi 100,000 euroyê min çû belkî. Ya jî 1,000 euroyê min xerç kiriye, mesref kiriye. Di pirsata de hebû mesela kesekî alîkariya min kir na. Yani nek em benê her kes bi kar û hedefê xwe re mijûle. Min kesekî alîkarî negirt. Hemê tişt me bi xwe çêkirin. Heta perê çapkirina wan jî min xwe çêkir. Heta ser milê xwe daye welatgeriya min firotiye. Mesela dalakirina da jî zehmetî heye. Lê di encam da ez bawer dikim min vek gava yekemîn dibe ku yani ez nabêjim bê kêmaye bê qusure min tiştekî pir em benê ekstrem nifsandî na kemasiyê xwe helbet hene normal e ji ber ku destpêk bû ez mirovekî tenê bûm îmkan tune bûm wê çaxê mesela dema min nifsan ew Google û internet ew qas pêş neketibû lê dîsa jî gor wê jî gelek tiştê nû min tê de derxistin min bi giştî 10 sala li ser kar kir 10 sal 10 sala me kar kir ew berhemana derketin lê ji nava berhemana jî mesela ew berhemê dinekî min nifsandin işte dîroka sêvikaya dîroka Sevêdaya dîroka Cambegaya nizanim dîroka êlên din e derdikin heta nê hevalekî min pêşniyar kirin bi got were em bi hev re dîroka cêlika binivîsînin ji ber ku sêvî hebûn cêlikiyê me xwe nedeber yani eger wext têr bike ez dixwazim hemî êlên Anatoliye li ser dîroka wan binivîsin ji ber ku mesela Anatoliye tu mezetkî di pêşgotina Pirtûkê de ji min çend care haniye ziman wek iceberg ye yani wek çiyayê qeşa ye çiyayê bûzê ye li tu mezetkî 4 gundin 2 gundin 3 gundin 5 gundin lê tu dema digerî ji Efrînê bigire heta berfirat heta serhedê Dersîmê heta Rusyayê heta nê Xorasanê heta tu dikarî li Hindistanê jî peyda bikî parçeyê yani ew qes belav bûne işte ser vêyê ez bi giştî 3 cara çûme Xorasanê Xorasanê Gîlanê Xalxalê Reştê hema ez bêjim herêmekî Kurd lê dijî piranî çûme geştime dijî de min lêkolîn kirine xelkê re axivî me fîlm kişandine wêne kişandine yani wek deryayekê jî malzeme dest mi daye em bêjim arşîvek dest mi daye bi awayî ew pir dikane derketin holê di Pirtûkê de jî mesela tiştê hatinî nifsandin ê balkêş yek ew e mesela em benê devletên li Anatoliye jara yekem hatinî avakirin mesela Tirk dibêjin ku Tirk îdia Tirka ew e ku dibêjin germiyan oğulları Tirk e Qaraman oğulları Tirk e Dulqadir oğulları Tirk e Nizam Ramazan oğulları Tirk e Nizam Çeçe bi awayî Çandar mesela bi dehan mirîtî hatine çêkirinê pişt yani destpêka fethekirina Anatoliye dest baxstim 1001 1007 wana lê dema tu lêkolîn dikî dibînî ku germiyan oğulları Kurdin yani nek beşekî dîrokzanê Tirk jî vî tiştê qebûl dikin dibêjin Kurdên êzdî ne dema tu lêkolîn dikî tu rastiyê dibînî ku Kurdin dema tu Qaraman oğulları lêkolîn dikî tu mêze dikî hemî Kurdin yani hîro jî li Xorasanê Qaraman oğulları hene yani bêjim Qaraman oğulları Qaramanî hene tenê kurmancî de axivin zimanekî dijî nizanin hinek koçberin hinek nîştecî bûne li Anatoliye jî wan re girêdayî Cambega hene mesela em benê hinek belav bûne hinek li Konyayê ne hinek li Şamê ne li Efrînê ne li Kobanê ne hinek li Samsûrê ne awayî heta nê Xorasanê belav bûne yani dema tu evkê lêkolîn dikî dîroka wana dibînî ki devlet çêkirine mirîtî çêkirine û qehremaniyê pir mezin anîne olê mesela em benê hemî dünya hemî cîhan li hember Moğolan sûyê xwe xwar kir hemî ji ber Moğolan reviyan hemî ji ber Moğolan çizan Moğolan bi milyona însan kuştin dema tu lêkolîn dikî tu dibînî ku qehremaniya ya jî Cambega Moğol têk birine
شر داد جنگی دا تیک برنه یعنی او مثلا قاغانه مغولا چه دبیجه اگر با قهرمانیانه نبیانا اسکر مغولای حتی جیه که روش تری آبای بچیانا یعنی وقت داعشه ای رو ام بینی کرده او داعش سکنانده مثلا بینی حتی نه هم زانین که آقوین قرار قوین ترکه لدما تو لیکولین دی که تو علاقه وان ترکبونه تنه دبه که نوا آقوینی ده هبن لی قرار قوین صافی کردن کردک مسلماتی قبول نکرنه zaten آقوین قرار قوین پارچابونه واجه سر اساسی دینیه قبول کرنه هنه که نکریه اوه که نکریه ترکه وقت قرار قوینی ناف کرنه اوه دیجی آقوینی نه لده اساس دا ناوی قرار قوینی برانی نه ده کردی دا برانی نه سیمبولا وانجی برانه اوه دی سال مثلا خراسانه امینه تشتی بالکش اوه که دستپیکا ما دستپیکا دیروکا ما امین دیروکا که از به هیتیتا وگردم از دیوژم که هیتیت کال من اجبر که دما ترسر هیتیتا لیکولین دیکی زمان هیتیتا میره کبن شوپی و جواکا هیتیتا حتی خانی چکرنا هیتیتا به ما باش صد هفته دیگره مثلا رومانا من حواره دا ناوی قهرمان ناوی امینی کسی در رومان در بستن همه هیتی دا گرتنه نوانا هیرو جید نوا آناتولی دا بکارتن مثلا حلی قالویه و نزانم سردار و نزانم چیه بیوی آوائی همه هیرو جید بکارتن نما تو شوپی وان مجد کی چه زنم میشه وقتا امین خوانیه که آواده کن هیتی تا دما خوانیه که آواده کرنن حسن دافتنه بن خیمه وان حسن دافتنه بن تمله وان مثلا لبامج عينها تشتهى دما ما خاني شيء ذكرن حسن ذكرنا بن دافتنا بن باك نستد قوتن كو خاني سالم بباك بي حسني سالم ب يعني بيا واي جالك تشتنا جالك ايداي نو دفرت كده هنا دباك ماسي هبن دباك شاشتي هبن تدا نورمال هي بن ليد علي بيني ريال راستا از بي باورم كو اوي جبوی دیروکا کرد کردستانی روپله که نو بکه جبوی وجه از سربلندم شاهنازم که من او پرتکن نفساندیه او وقت و کدا خدایه او مصرف و پره خدایه بله که مزفر مالا تافا گلک براستی من پرتوک دما درکتی من کریبو مگر پیشنگاه ها پرتوکایی بو ملور کریبون من خواندنجی گلک آوختاری نو انترسان مره حیرت دمه دخوینه دبینه پاشه دده بر چند پرتوکن ترکا و دده بر هف کو ترکا دیروکا خه لسر دیروکا کردا آوا کرنه ناو نو کرنه ناو گیرنه وک مینا تیجی گوتی اشته بارانیو را گوتنه آب قوینلر نظام چرا گوتنه قرا قوینلر قهرمان بیلی گرمیان بیلی ناو کرنه ناو خه او سر وان دیروکا خه آوا کرنه نویساندنه ولات خه آوا کرنه لتجر د پرتوکن خه دا براستی گلک آگاهداری گلک مزن او تاریخی او د جبو آرشیو کرنه گلک هجایه مالتا آوا تا گلک ایمگش دایه 10 سال لکولونه که بکی به ایمگ خم لبام دنیا به اکی هنیخه به خوی هنیخه قد کسی آلی کاری تا نگر کسی خرجغک ندان نگود و 2000 ایرونا بگرب ما پر تیاره تجی جالی ما بن به 1000 کردن ما پیزا وانه نه دولامندن به میلیون پر وانه نه دست درجه تا نکرن او رورشی که میه براستی نه رجا رورشی نبیجن لی تابی که نه گرک مره گرک تنگ چشت وارن گوتن که نه چی زانی اکیه ده وان روژن داوی دا مخواست از وی لکولینا تا بچشکی گریدم وان روژن داوی دا لسر سوسیال میدیا جبو نخوشی که زارو که
Kurdên me Anatoliye bi milyonên euro pere berhev kirine alîkarî malbata kirine. Yani ez vê şaş nabînim ma bikin ev tiştekî baş e lê gerek Kurdên me Anatoliye ji bo dîroka xwe ji bo xe ji bo nasnama xwe jî piştkiriye bidin rewşenbîrê me nivîskarê me mesela te çi qas pirtûk çap kir te çi qas firot yani vanagî pirsin û vanagî gul dermanin zanî ez di nav vî karî de me dizanim ez dixwazim vê winim ziman yani var û reşî ez weng dibînim belkî tu qebûl nekî yani enstitûyê me belkî îmkana wan çi qas hebin ez nizanim ama dewlemend me gerek me temaşa dikin ma qusrê mes nekin ma destexe dirêje lêkolîn wanen mekin pêşa roja da ciwanên me vî karên vengna taybet pîroz bikin ma piştgiriyê bidin wan yani însanekî di pîze da 10 saeta kar dike belkî îmkanên wî tune bin lê îmkanên xudanên ciyên kar ewna dikanin alîkarî bikin yani 5 kes destexe dirêje lêkolîn wanekî kin karekî gelekî pîroz dere meydanê em jî wan ra şa bibin em ê bînin mala we ava gerek ez vê bînim ziman ji bo wê min wanî ser wê keke can ez dixwazim te 10 sal karê xe êmekê xe davî va du pirtûkana du cîl te amade kirin di pêşa gelek zehmetî xêne ez dizanim yani ez tefam dikim di pêşa rojê da ciwanên me lêkolînên akademîk bikin pêşniyarên te çi ne ma çawa bikin ji alî fînansê da ji alî alîkariya berhevkirina pere da ji alî arşîv lêgerîna arşîva da ji alî wergarên zimanên dinên kî ew jê fam bikin Kurdî ya jî Tirkî ya jî Erebî işte Farsî yani ma çi bikin pêşniyarên te ji bo ciwanên me çi ne ere pirseke xweş e cî da ye kek Muzaffer bi rastî jî dema te basa gawadinê pirtiyê kir te got gerek dewlemend dest dirêjî bikin alîkariya lêkolîn me ra bikin rast e yani ez kenyam ji ber ku ez ji ber vê kenyam min ji vê pirtûkê 2000 çap kirin yani 2000 cîltê yekê 2000 cîltê duyam çap kir bi giştî 4000 bawer bike min çel jî nefrotiye yani bazım belaş bidim xelkê ji bo ku yani bixwînin fêr bibin belaş bidim xelkê dema min çap kirî jî bawer bike min li 22,000 euro çap kiriye yani ez şerm dikim basaba tiştana bikim ji mirovekî mîna min karmend re 22,000 euro pir e gelek barekî giran e û ez keda xe dimê keda em bênî ji qirka zarokê xe dikim ji kincê xe dikim ji gera xe dikim ez wa tiştana dikim lê hoşmanim ez dîsa jî dibêjim eger careke pêwîst be careke dî jî bikim mala te ava em eger bên ser pirsata niha li taybetî li Ewropa jî li Kurdistanê jî yani em bênî 4 parçeyê Kurdistanê jî gelek xortê me jî hatî derketine dixwînin taybetî jî beşa dîrokê dixwînin yani pêşniyara min ev e dibir de tabî ki ev karê vî rengî karê koman e yani karê üniversite nizankona gerek dibir de em bênî grûbek bê avakirinê bên ki hatinî avakirinê li coğrafyayên cuda bên em bênî bêne erkdar kirin hinek li Anatolyê navîn hinek li Xorasanê hinek li Berfirat yani ji Efrînê bigre Dîlok Maraş Semsûr Dersîm hettanî Qersê û Agiriyê û hettanî Rusyayê coğrafyayeke pir ferh e bêguman hinek li alî dîrokî da em bênî ew Kurdana çi bûn çi hate serê wan ber vê kuba diçin yani alî dîrokî da lêkolînê bikin hem li cî da lêkolînê bikin niha jî em bênî ew ki mezinekî ew tiştana dizanî hemî çûne rehmetê yani ew jî zehmet e lê tabî kî li dest me de di arşîvê me de hinek fîlm û belge hene bêguman dikarin îstîfade bikin hinek li ser ziman em bênî kî niha Kurdê me Anatolyê mînak ez bêjim sêvika li Anatolyê 5 gundin Xorasanê 6 gundin
دیسا لمراتیه هنه yani bi kêmanî li sê çar coğrafya belav bûne. Yek hinek grûpek jî li ser zimanê van lêkolînê bike. Grûpek jî li ser dînê van, olê van lêkolînê bike. Mesela em bêjin niha tu eger Reşya bidî ber çava, Reşya Anatoliye Sünnî Müslüman in. El Semsûrê beşek Elewî ne, beşek Sünnî Müslüman in. El Rusyayê Êzidî ne. El İranê li Xorasanê Şiyan e. Yani çawa dibe ku em bênî di zendekî de ya jî di federasyon êlekî de çar dîn. Ve tiştekî ney maqûl e, ne mümkün e ku yani di êlekê de ya jî di federasyonekî de çar dîn hebe. Yani çima ewsa biye, çima her yekî dînekê helbijartiye. Yek jî mesela li ser vê tiştî, li ser vê babetê lêkolînê bikin. O dîsa mesela alî cil berga da. Em carna mesela em cil berga giringiyê nadine lê ew jî peyamên dîrokî û civakî din. Cil bergê Anatoliye çawana, el Semsûrê el Efrînê çawana, el Xorasanê çawana, el Rusyayê çawana. Yani bi kurtasî ew gencên me vî karî bikin, bi kêmanî dikarin di ser çar beşan da organize bikin. Yani çar grup li ser vî karî bikin. O di vî karî jî dibin sîvana saziyekê de bikin. Yani ev zanko dibe, üniversite dibe, enstitû dibin, komelê dibe. Nizanim yani me dikare vê tiştî jê de bikin. O di vana jî gerek imkanê maddî hebin. Yani mesela hikûmeta Başîrê Kurdistanê, Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê eger alîkarî nekin, ew alîkariyê nekin jî vekî tanî ziman bi hezaran, bi milyonan dewlemendê me hene. Hîro li Swêdê eger ez bidim berçava, belkî bi hezaran dewlemendê me hene. Yani ji bo perê xwarinekê ew qas xerca dikin, mesrefa dikin. Dikarin ji bo lêkolîna xwe jî ji bo em bênî rabordiya xwe û dahatiya zarokê xwe jî çend quruşa bidin wê sazî alîkariyê bikin ku însanan jî dûr da bi dilrihetî bê ku fikareke matî bifikirin herin ciyek lêkolîn pêwîst lêkolîn bikin. Mesela yani mixabin ew coğrafyayek min bas kir tabii kavadînê me got min Mazenderan ji bîr kir, min Xalxal ji bîr kir, min Qazvîn ji bîr kir. Ez 2 sal pêş çûme Xalxalê li ser cambeka min lêkolîn kir, bibaxşîn çûme Mazenderan. Li Mazenderanê ew ê temen mezin, ew ê heftê salî, heştê salî, nod salî kêm be jî Kurdî dizanin, me baran min Kurdî ez axivim. Lê wana em bênî ji şêstî bigire heta nî zaroka kes Kurdî nizane. Yani em êdî giran hêdî jî ber vê helandinê terin. Yani ne tenê Mazenderan, hîro Mazenderan berbiçav êdî heliyan e nemaye. Li sibê roj li Anatoliye jî vat tiştek pêk were. Li Xorasanê jî pêk tê. Ez niha mesela çûme Xorasanê li bajara êdî kes Kurdî naaxive. Hemî Farsî daaxivin. 20 sal pêş ez çûm min bara Kurdî daaxivim. Ez 2 sal pêş çûm êdî bi min re Farsî daaxivin. Yani em evdifam nakinê. Ji bo vê tabii ki yani bêguman berî her tiştî de sazî pêwîstin. Saziyê me gerek li Ewropa jî li welat jî li ku derê dibe bila bibe. Hinek rewşa da bên cem hev hinek projeyê hevbeş derxin wele. Yani em bênî rengê wan çi dibe, siyaseta wan çi dibe, dînê wan çi dibe bila bibe. Man û dîrok û çandê gerek ew saziyên me sînûra derbas bike û bên cem hev û proje bidin pêş xwe, va projene jî hêdî pêk bînin û ew dîroka mê wenda bûyî xelk li ser rûniştî em derxin holê. Baş e. Keke can yani saat dimeşe keke ez dixwazim bêşe yekemîn xilas kim lê divir da çend gotuna gerek ez hûnim ziman. Kurdê hame gotî me dest dirêj kiriye me tirba Kurda Anatolî navîn tirba Ayşe Şanê çêkirine ji bo ku ma wenda nebe
داشین جومرا حسن علی چکربو مالاوی آوا می بین زمانم سپاسی خجورا سلاف خجورا بشینن یا دویمین صحبت تا دا کسکی نوی پرسک کربو جبو دوان کاراتاش و قلا کوارا وگره کر نها روشا کوارا وگره چیه؟ به قرطایی به چند جمله؟ بله بله وکی تزانین yani Kurtemi Anatolia dö kovar derxistin yek bir nebune o jî veger derket vegere deh hejmar derketin nihayetî nema derdkeve ew rola êdî platforma Kurdê Anatolia navîn girtiye ser milêxe jî endamê platformê me û çend sala jî min berpirsiyartiya komisyona çandê kir lê niha di vê rewşê de yani hewcedariya kovarekê nedîtin hevalê me yani kovara vegerê dî nema derdikeve dernakeve êdî tenê de hejmar derketin ew bû yani baş gekê ya dawî gohar mamo birê şoreş reşî ez bixejî ji eşra reşiya me pirsa min gelo bingeha eşira me reşan ji ku derketiye va pirseka gelek giran e lê bi çend cümle ama inşallah imkana me hebin rojeke din li ser reşiya bernamekê çêkim teva niha tabii reşî ne tenê reşî em bênî her êleke Kurd benge heykîveyî dîrokiye ye pir dîrokeke em bênî dûr dirêj li pişt wan e yekemîn ji reşiya em li ser ewkê dibînin kevirê hûriya dibînin li ser kevirê hûriyayê ki li Rojavayê Kurdistanê hatînî derxistin ya jî em bênî mentika Alaleh vê re dibêjin li wir hatî derxistin bi zimanê hûrî hatiye nifsandin 1600 sal 1650 berî miladê berî zayînê yani 3650 sal 3670 sal pêş ser reşiya direkt ne reşî li ser navê çoğreşiya derbastibe çoğreşî hîro jî li Bakurê Kurdistanê dora li Samsurê Mereşê û li Graznedara Rusyayê hene aynê bî navî dijîn Elewî êzdî ne û reşiya ve jî em bêjin yek federasyona ya jî yek konfederasyona eger em bêjin jî rast e yani cara yekemîn em li wir reşiya û çoğreşiya dibînin ki belgeyekî em bênê dîrokî piştre di nava medan da em dibînin û piştî medan jî yani me devekî hûn dizanin bi kêmanî berî zayînê 650 sal berî zayînê li împaratoriyek çêkirin împaratorî çêkirin ji Kurdên li Xorasanê wê demê li Xorasanê dijîn navê wan reşû bû derbastibe alîkarî girtin bi wê alîkariyê paytextê Asûriya Nînovat em bênî rûxandin Asûrî ji holê rakirin reşî dîrokekî kevne bi kêmanî 3000-4000 sal pêş de jî behsa reşiya têkirinê bêguman dîrokeke gelek firahe me dikare bi bernameyekê bernameka cuda bernameka taybet me li ser dîroka reşiya dikane bisekine em li havîn derbas şiva te soz da me ne yani sozê didî me em bernamekê çêkin li ser reşiya eger wexta min te çêbe em ê bikin çima nekin gelek baş e em temaşavanên me ra me ji kek şoreş ve jî bîst em ê avîn derbasûn şiva ser reşiya bernamekê çêkin saetke 2 saeta em dikanin keke şoreş agahtariya bideve ez dixwazim gotina te şekir dibirim yani însanê vekî min û te xizmetkarê vî milletî ne em tu berjewendiyê me vî karî de tune em ti menfaata me tune em dixwazin ji vê milletî re tiştekî bikin eger pêwîst be kînyê bixwazin payîz dibe kînyê dibe eger firset çêbe em ê çêkin bêguman ser serî spas mala te avekekê em bêşa yekemîn me em derbas bûnî
امنها ورناکی سر ایلو سیفکا ویدیو کی مهیا جوانن عشیرا سیفکا سترانه که آماده کرنه ما حوالن رژی و بینن سر اکران هم توجی وستیایی که بینا خواب بگره سويا ليلي ولا طلبان ضمايا ليلي رندروا سويا ليلي ولا طلبان ضمايا ليلي حزار سال جي درباز ليلي تسرقو بان ضمايا ليلي تسرقو بان ضمايا ليلي هزار سال جی در باز لیلی تو سرگو بندامه لیلی تو سرگو بندامه لیلی ورگمرنی دیلانه لیلی شمبکنی و میدانه لیلی خوش بکنی دلی دوستانا لیلی رش بکنی دلی دشمنا لیلی رشبكني دلي دجمنا ليلي بركمرني دياني ليلي شمبكني والميدان ليلي خشبكني دلي دوصانا ليلي رشبكني دلي دجمنا ليلي رشبكني دلي دجمنا ليلي اسبه سیوار بننه چی یازı nar بگرنه لاسبه سیوار بننه چی یازı nar بگرنه دستت دستی مداله هم هر نیم سر خبونه بوجونی سر خبونه دستت دستی مداله هم هرنی سر و خبونه بوجونی سر و خبونه ورگمرنی دیلانه شم بکنی بی میدانه خوش بکنی دلی دوستانا رش بکنی دلی دشمنا رش بکنی دلی دشمنا ورگمرنی دیلانه شم بکنی و میدانه خوش بکنی دلی دوستانا رش بکنی دلی دشمنا رش بکنی دلی دشمنا Amelechn ve dole ame çekin ve male amelechn ve dole ame çekin ve male
حذرنا دل خراره خبيرنا كن وصاله خبيرنا كن وصاله حذرنا دل خراره خبيرنا كن وصاله خبيرنا كن وصاله وركمني دياره شمبكني وميدانه خوش بکنی دلی دوستان آله رش بکنی دلی دشمن آله رش بکنی دلی دشمن آله ورگمرنی دیانه شم بکنی و میدانه خوش بکنی دلی دوستان آله رش بکنی دلی دشمن آله رش بکنی دلی دشمن آله ورگمرنی دیانه شم بکنی و میدانه خوش بکنی دلی دوستان آله رش بکنی دلی دشمن آله رش بکنی دلی دشمن آله سپاس سربلند قنات آتیلا قلقان و ارتان توقات به سازبندی پروفسیونال سواش چخمق مالاوان آوابه به کلاما بسترانا رنده ام تنگ کیف خوش کرن مل تجبینا خگرد که کشورش ام نا درباس عالی گیدم بنی ساعتی که درباس بو برنامه ما بردوام دیگه اما نا ورن سر ایلا سیوکا ون از ما برسیوتا پر درج نبن چونکه تو هری کار من اگبونی تو گروه اگ بکه آماده بکه ناو سیوکا جکو تیا چافکانی خهنه بله سپاس نه تدبیجی هم باشا پرتکه که کنم جدبیجی کن بیجه چه از چاو yani تو اگ بکه ارگانیزه بکه حرکت کم yani حاول بدم کو به کرتاسی برسیوا بدم اری دمت به کرتاسی جی برسیوا دیدی نه فهم کن مثلا از جبوی وید ترسم نا چاپکانی بگمان لسر بینی ناو و دیروکا کردن کشبر کردن نهایی رو به جغرافیا گوادین ما باز کری جا افرین بگره جا اناتولیا ناوین بگره حتی خراسان به هزارا کیلومتر بلا بونه یعنی صدی صد چاپکانی ها یعنی جی دیروکا که وانی به هفر گریدایی هم بینی به بردوامی پیدا کرن زحمت تو یعنی دمات والی کل ندی که تو چند خالان ام بینی تثبیت دیکی چند ام بینی 100 سالا تثبیت دیکی دویجی که işte سالا نسدی سیوکا لدورا مسولینه دویه تثبیت دیکی یعنی اویا مثلا چافکانیا دا جیدر دا هر یک و سیوکا دمیل وربونه اگر ام بینی سر پرساتا بگمان چافکانی بر بچاف لسر ناوه ایلین نتنه سیوکا ایلین کرد به گیشتی به پرانی تنن یا جناوه بگه کی گرتنه یا جناوه میره کی خیب نابو دن گرتنه یا جناوه خیب قهرمانه کی گرتنه مثلا دبر دا گوادین جیت آنی زمان دمت لیکولین سر دیروکا کردن آناتوله یانجی کردن کوشبرده کی تشتی هری زحمتی درد کبی پیش من نابن جبر که عثمانیا ناو ایرن عشیرت همه گوارتنه کرنه ترکی یعنی ناو امین رشیا جاره که من هجمارت از باورد کم چال ناو رشیا هرن حساب بکه یعنی عثمانیا چال ناو دانه سر رشیا هنک دویر رشیو هنک دویر رشیانلو هنک دویر رشوان هنک دویر نظام چه هنک دویر yani همین ایران کرد کوشبر بی آوایینه لسر سیوکا جی بلگه کتبیجش صدی صد وار راسته تنه سی من لیکولین کری سیوکا جبگه کی بناوه سیفی ته
Aha. Seyfi jî Seyfi yan jî Sîfkan yan jî emên Seyfettin Hı. Begekî heta Sevlî jî heye. Ev bega jî begê Dulqadirê sêmîn e. Aha. Devleta Dulqadirî da em bêjin çend federasyonê Kurd hene. Ez pirtûka sêvka ji winim ser ekranê. Bele. Hı. Di nava Devleta Dulqadirî da Hı. 1300 li Elbistanê hatiye avakirinê, hatiye dameskirinê. 16 zend yan jî 16 konfederasyon Kurd û 757 eşîretên Kurd hene. Di nava wan da sêvka jî heye. Reşya jî hene. Em bên Celikî jî hene. Hı. Bên Beyat hene. Çi zanim Şamî hene. İşte Qeremanî hene. Çi bû navê wan natê bîra min. Yani wek afşar Osmanî wek afşar bi nav kirine. Lê em bên federasyonê êlan e. Hı. Tahî ez vê bêjim işte begê Mîrê Dulqadirê sêyemîn navê xwe Sevlî ye. Sevlî qehremanekî pir mezin bûye. Yani Mîrê devletê wê serokê devletê bûye. Bi artêşa Memlûka re, artêşa Misrê re çend cara şer dike û wana têk dibe. Yani her çi kes artêşa wî askerê wî kêm jî 20,000 30,000 bûye. Li Memlûka carna dibiye 70,000 carna dibiye 100,000 nûzan carna çend hezar. Gor wê jî evna di cengê de di herbê de yer kirine yani têk birine. Yani têk ez ser sekinim ez dibêjim ihtimaleke mezin e navê sêvka ji vir tê ye. Ji ber ku sêvka jî nava wê Dulqadiriya da roleke girin lîstine nava wan de cî girtine. Aha. Baş. Alternatîva yekê bû. Eger îznat hebe alternatîva didiya jî bêjim. Kerem kir. Ere bêje bêje. Spas. Niha li Xorasanê nivîskar û lêkolînerekî hêja heye. Ew jî pismamê min e, ew jî sêvkî ye. Ew wî Kelimullah Tewahidî ye. Ere. Ez çûm ziyareta wî jî mala wî jî min ew jî dît çend cara. Heta niha ji sihî zêdetir pirtûk nivîsandine. Firaniya pirtûkê wî jî ser dîrokên min. Yani tesadüf e ku Kelimullah Tewahidî li Xorasanê vî tiştî dike. Ez ya jî em li Anatolya vî tiştî dikin. Mehmet Özer jî li Adîyamanê dike. Mehmet Özer ne sêvkî ye lê em bêjin ew jî di gruba me de ye. Awayî yani balkêşek ku va însanek ketine nava lêgerînekê ketine nava lêkolînekê li esel neviye esarê xwe digerin. Cî başiye jî Kelimullah Tewahidî jî ser navê sêvika dibêje ku ew dibe ji avêsta tê ye. Ew bi kelîma avêsta û bi herfa vê vegirê dide dibêje ji wir tê ye. Baweriya min vî tiştî tune yani ku ji avêsta bê lê mümkün e dibe ku rast be jî mesela mîrekî herêma Xorasanê navê wî Saadet Xulî Xanê Qubadî ye. Dema ji kurê xwe nameyekê dinivîsine tabii bana Kelimullah dinivîsine. Dibêje ku di namê da navê Sîfkan derbas dibe. Yani divê em sêvkanî em sêvkanlûnê yani Sîfkan. Bûye awa yani du dîtin hene. Dîtina min yek ji begê Mîrê Dulqadirî tê ye û yek wekî Kelimullah Tewahidî gotî ji kelîma avêsta tê ye. Avêsta tê. Lê wekî hûn jî zanin sêvika êleke girêdayî Reşya ye. Reşya de cî girtine. Reşya re tev geriyane. Ew e yani sernav ez karim vê bêjim. Baş. Spas. Keke can te got li Anatolî navîn pênc gundên êla sêvikan hene. Tu wana kerema xwe ji me re binav bike me hevalên rejî jî resmên wan gundana bînin ser ekranê. Bele. Li Anatoliya pêş gundê sêvka hene. Yek gundê Kosê ye. Girêdayî Haymanê ye.
yayla kuteye bere zozan bu yayla bu le piştre bu gund. Ev jî girêdayî Cihan Beyli. Yek gunde bulduğa girêdayî Cihan Beyli. Yek Celebek, gunde Celebeye girêdayî Cihan Beyli dîsa. Xulê baxşine. Yek jî gunde Gorda oluye. Cilli koyu Tirkî navexe. Va gundanana vana sêvîkîne. Mesela nava geldi, nava beni millet te xaftinê ji boî evkê gundî ome û boî celebe dibên sêvka. Mesela pêş dibên em her sêvka. Gundî sêvka mesela tê ser ziman. Ev jî bêguman sêvîkîne û pênc gundê me bi vî awayî sêvîkî li Anatolî hene. Başa keke na gunde buldu girêdayî bajaroka Cihan Beyli'ye ye gunde ome yayla kute Celeb girêdayî Qulê ne bajaroka Qulê ne gunde Kosê jî girêdayî bajaroka Haymana ye Ankara'ye. Evet, rast e. Başa me onu zelal kirin. Na ji Türkiye'de pirsek hatiye keke can. Ez vê bixwînim tu bi qurtayî yani eger tu agahtarî li deste da heye bin tê ji me re bêjî. Dibêje li ser gundê Omê. Gurt bi Omê va çi hev dikine? Qala vê dikine. Bere gurt bi eşira xwe ve hatiye, paşê Omê bi eşira xwe ve hatiye û du axa xêr bi hev nekirine. Va rast e. Ji bo wê tu agahtarî hene te çû li gundê we derna lêkolîn kir ew rast e yani du axa hatine. Na, min bi agahekî vî rengî nebîstiye. Bêguman dema sêvka hatine bi hev re hatine. Bi hev re hatine uzun yayla Sivasê. Ji Sivasê heta Haymanê heta Kuruçöl dibêjin na gundê Şêxbizina Lorin nêzîkî Ankara'yê. Hatta wir du pezê xwe diçûne dihatine. Ne tenê yani emê sêvkirine hemî êlên girêdayî Reşiya diçûne dihatine. Lê gundî Omê piştre malbatên hatine tevlî gundî Omê bûne. Dîrek neketine nava gund. Sêvika hatine bicî bûne. Sêvika li Anatolya piştî em bênî zextê Osmaniya dewletê xwestiye ku bana bicî bike. Ew jî prosesekî pêvajoyekî dûr dirêj e, zehmetî wê ji gelek hatine dîtine. Dorê salê 1845 êla sêvika parçe bîye yani bîye gund. Em bênî Omê Gordê li gundê Omê maye, li Zincirlikuyu maye. Ême hatine işte gundê bulduk. Kut jî çûye evkî kut jî çûye gunde Kosê, Kosê çûye gunde Kosê ava kiriye. Dema mirov bala xedidî her gundekî navbeyne her gundekî de jî texmînî 20 kilometre hene. Ku ji hev dûr bicî bûne ku ji boî pezê wan jî mera derkeve ji boî çêra pez imkan hebin û pezê wan bi rihetî biçêre. Ji ber ciyana wan wê çaxê ser pêz bû. Lê gundî Omê piştre malbatên ji Mereşê tên. Bana piştleme dibêjin tên nêzîkî gun li ciyekî rûdinin. Gund tabii li destpêkê tevlî xenake. Ewna jî ne sêvîkîne. Ewna qasî min dîtî êleka li destpêkê Elewî bûne Qiliçli, navê wan Qiliçlî ez neşaş bin. Pirtûkê de heye li belkî şaş tê bîra min. Piştra êdî bi sêvkên gundî Omê ve li hev kirine êdî jin ew kirine li hev hatine ew jî hatine tevlî gund bûne. Lê Om bi Gordê ve gerek bavir lav bavin yani tu nakokiyê wan problemê wan çê nebûne qasî min bîstî. Gord serokê evkî gundî Omê ye serokê êlê ye. Heta hespê wî heye em bênî xizmetkarê wî hene wek axayekî tev digere wek begekî tev digere. Lê pirsgirêkeke wan min nebîstî heta. Başa keke can ez ven qurtayî gotberiya ya jî işte surguna êla sêvika jî di nav Reşiya da
هاتی قبول کرن عین دمه دا برو آناتولی ناوین هاتنه بله وصایه نه راسته برشیا و تفگریانه سیوکات نبا رشیا الاناتولی جزات رشی و 12 باواتن هجمارتن 12 ایل تن هجمارتنش برکه رشی زنده فدراسیونه سیوکاجی یک جوانایه یک گریدای رشیا var yani Brasya ve hatına ditin eğer fırsattan ser diroki bu zanım yani hatına wan براشیو و یعنی دیروک به اشکره یوینی هزار حیثیت پنجی فلان مثلا گند سیو که هاتی آوا کرن مره بکنه بیجه اگر تو یعنی دیروکا وانی دور درش بپرسی به کرتاهی از وها بیجم گوادنجی ما باسکر دنوا چورشی ما باسکر زمان هوریه yani Cumhuriye burada desped ki 3000-4000 sal diroka va az akam min Anatoli Navin ya hatın Anatoli Navine Anatoli Navin jaze varın piştra li Khorasan nava medan da xuya dikin piştra salê Nasidi yani Nasidi piştî zayîne 1100 sal bere li dora Mısır'e xuya dikin mesela dora Şehri Zor ve çağa dest kurmancı medaviye kurmancı prani Raşiyan bejin le ele dijit navdana federasyona dijit navdana Arab arteşa Araba Müslümana az ne şaşbim heft cara erişi bandike nikar tekbe ve cara hafta tekbe avna ve çağa şehri zor taktikin berbe Bakur'ten berbe Bakur'e Kurdistan'ten on zana sala nasıl pinci yakaji devleta şadi Azerbaycan'a devleta şadiyan avakirin henek diven şaddadi henek diven şadi le arası şadiye avakirin piştra yani mesela dövür da nava şadiye da em sevka dibinin em başka dibinin hatta em eyle mesela evkeji dibinin eker maşki ahıf zaza u şeyh bizanajı dibinin jber ku ne tane kurmancı nava şadiye da se zarabe Kurdi hana yek kurmancı yek zazaki yek ji şeyh bizinkiye disa dama evke da dama Harun Reşit da Halife Harun Reşit da dama Halife Mansur da yani şahsı hafsad şesti bigre sali hafsad şesti bigre hatta ni haysidi Kurdi Greday şadiya ji Khorasan ji Gilan Kandahare ani nabeyna Müslüman ve Hristiyan bicikirne yani ji adane bigre hatta ni Samsun'e ve nabene de bicikirne ku vek khastine vek qalqan bikarbine yani lidij Müslüman hember erişin Hristiyana vek qalqan bikarane dinava wan da jhana disa gavadin ijma başkir nava dul qadiri adam dibinen o tişte din noktaya kadine giring heye itaya kadine giring heye dibejin ku sevika devlette Safevi avakiriye mesela dövrde tabii ki itaya yani men are sevika nava devlette Safevi de hana ne tane sevika gelek ele Kurdan beni Karamani hana Raşi hana Canbek hana بسدان ایل کرد دنبال صفویه ده هنه زانن جبر دینی یعنی نوا عثمانی را بیانه و کتنه دولت صفویه آوا کرنه و پشت را با عثمانی را شرک کرنه دما با عثمانی را شرک کرنه بی آلی کرمانجن آلی صفویه کرمانجن یعنی کرده ده کجه مخابن اوجی پرسکره که هین اجی او بردام دکن مثلا شیخه صفویه شیخه امبین خدانه اجاقه صفویه ناوه شیخ صافی الدینه شیخ صافی یعنی دوک ناوه سیف که جبر جیواره yani صافیه yani mümküne bayağı mesela evki ki iddia ekeli hatta namı nikari yani ispat bikin nikarin tişteki serci bejim jber ki وەکی ئیددا خویادی کی ئەمە ڕاستیەوەژی دمەکە هەبە دیسا دەما عوسمانیەدا ئەم دبینین کە ساڵی 1500 پشتی 1500
êdî dema milîtiyên Kurdê Dulqadirî û em bênî Qeremanî û ewana belav dibin, Kurdê me jî belav dibin. Em kurmancê Sêvika li Samsûrê Adıyamanê Malatyê dibînin. Sala 1578 li ser van fermana Osmanî heye. Dibêje vana işte cême digirin, bi Şah İsmaîl alîkarî dikin û vana bikuşin malê van yağma bikin. Wê çaxê mesela li virin. İşte divê demê de divê serdemê de havîna dişine em bên dora Helebê û zivistanê dişine Helebê, dora Helebê germê û havîna jî hetanî Yozgatê û Sivasê û em bênî Bakurê Tirkiyeyê hatine. Lê herî dawî em bênî hatine Anatolya eger em bas bikin. Hetanî sala 1609 jî Reçî û Sêvika li dora Malatya Adıyamanê. Wek eşîrê din herî. Belê wek eşîrê din. Dema Osmanî bi hêz dibin sala wê salê de. Dixwazim vana li vê carê li hember Erebên aşîretên Ereba li hema Humus Raqayê bicî bikin. Sala 1906 na 1609 aşîretên girêdayî Reşiya li evkê li hema Humusê Raqayê bicî dikin. Bi zorê bicî dikin. Yani divê civîkirnê de jî gelek mesela ew lîstine, rol lîstine heneka serokê van dîl girtine, esîr girtine, pezê van dîl girtine, nizanim çi kirine ji bi zorê dane bicîkirin li were. Piştre salê 1715 Canbek li wir bicîkirine. Yani em bênî federasyon bicîkirine ji ber ku quweta Osmanîye nedigeştiye ku hemiye bi hev re bicî bike. Dema Reşiya li wir bicî dikin bêguma Sêvika jî nav dane. Va êlên Kurdek em bênî xwedî pez li zozana dijin fêrî azadiyê bûnê li wir nikarin bijîn ji ber ku çola germe zêde ji pezê wan re nemüsait e, ciyekî coğrafyayekî nemüsait e. Dixwazin vegerin Kurdistanê. Osmanî çi dikin sîstema derbend ava dikin. Derbend çi wek orjinaliya hîro ye. Stratejik digirin li wir eskera bicî dikin. Hinek jî Kurdên mê niştecî li wir bicî dikin ku ew koçberên hatine bicîkirin ra bibin asteng. Yani rêl pêş wan bigirin ku tên Kurdistanê. Di hema demedê Osmanî xwastiye mesela wana têke bin kontrole jê eskera bigire, jê bajê bîstîne. Sedema dijî li hember Ereba bicî bike ku êrişên Ereba asteng bike. Ji ber ku vê çaxê êlên Ereba li Sûriye em bênî Şamar û êlê dinê wanê mezin êrişan ser coğrafya Osmaniya talan dikirine. Wana jî gelek zirar daye Kurdê me. Dawî de Kurd sala 1697 de bi dizike xedavêjin Toros'a. Li çiyayê Toros'a bi Osmaniya ve û êlên kurmancek piştgiriyê didin Osmanî yani ji neçarî piştgiriyê didin Osmaniya sê man şer dikin. Di vî şerî de Osmanî topa kartînin, eskerekî mezin kartînin, dora van digirin. Vana ji birçîbûna de êdî giya dixwin çavê wan û evkê wan jehrê digin, xwîna wan de jehr dikeve. Dawî de teslîm dibin, dema teslîm dibin Osmanî sî serok êl, sî serokê eşîrê digirin xeftana lê dikin, cilê jina lê dikin, di nav xelkê de digerînin rûsva dikin vana. û dawiyê de jî her sî dikujin, dibêjin ku em veber nadin Kurdistanê, em ê veberdin Anatolya navên. Ji ber ku Anatolya wê çaxê çola kes tune ye germe, bê çandinî tune jiyan lê tune, dixwazin bi va Kurdên me wê dere şîn bikin, zinde bikin. Di sala 1698 de Reşî nav da Sêvika jî ji Sivasê êdî ber vê haymana Ankarê wek koçber nêzîkî 150 salê dijîn. Êdî salên 1840 piştî 1840 dewlet wana mecbûrî
nişteki İskan dike. kevin êdî xaniya gunda. Heta çend cara xwastina jî mînakekê bidin wê serdemê yani salê 1940 Osmanî serokê êla Canbega Alîşan Beg wek serokê êlan tayin dikin. Yani tayînkirine ji ber ku Alîşan mirovekî pir jî hatî pir jî em bên ziman dizaniye rê û rêbaz dizanine. Tekîlê xwe dewletê jî heviye. Dewlet dibêje ku tu vekîlê min tu va êlên bir îdare bikî. Ew jî divê temam. Bêguman maaşekê jî didine. Ama Alîşan Beg li wir berpirsiyê êla bîye. Reşî 2000 kuruş wê demê 2000 kuruş didine Alîşan Beg'e. Dibêjin ku em dixwazin vegerin Kurdistanê. Erana bidin te, tu jî bide valî êdî bi valî ve çi çawa hev dikin bikin. Em dixwazin ji vir biçin. Alîşan Beg qebûl dike. Dema Alîşan Beg bî tiştî qebûl dike, ewna 2000 kuruşê wî didinê û vedigerin Kurdistanê. Heta li Sivasê terin. Li Sivasê dewlet pê dihese ku êlê Reşî hatine Sivasê û derhal didin sekinandin. Alîşan Bey ji vazîfeyê digirin. Heta sürgûn dikin, ceza didin û yekî din dikine şûnawî û Reşîya jî vedigerinin dîsetînin nava Anatoliyê li gundê Hîro bi cî dikin. Yani hikayetî jî dîrokekî wisa jî heye. Başa. Spas kekê. Yani saat nivik bû ez naxwazim tu herî karma kara te jî problem çenabin. Ez warim ser pirsaka din. Ez warim ser navê gundê bildox. Yani min çend kesar jî sohbet kiribû li gor te navê gund ji ku hatî bildox navê kesekî ye a çi ye va axeya bege keremaxe? Yani esas bigirî navê gund Sêvika ye. Dema hatine ji ber ku êra Sêvika ye. Li wê herêmê bûne 5 gunda. Normal ew e ku gerek bibe Sêvika. Lê dewleta Osmanî ya jî Tirkan dewleta Tirkiye ew navê bildox lê kiriye. Bildox jî navekî Tirkî ye. Anatolya Mezekin gundê Anatolya Hemiyan navkirine Tirkî. Heta carna jî navê biçûkxistinê dane ser gunda. Em bêjin mînak dibêjim yani örnek Sülükli. Yani ji zîroyê avê da ye. Esasdan merkê Tirk memurê Tirk tê ser kaniyê mezet ke zîro di nava avê dane di dora kaniyê dibe ez ê navê vî gundê bikim Sülükli. Lê esas navê gund ne ew yani tu dikarî bikî Canbeg, tu dikarî bikî Devrîşka êleke Canbega ye. Nekirine ji ber ku me jî kirine bildox niha çend alternatîf hene çend ew hene em bênî dîtin hene ser vê tiştî. Yek gundê bildox di nava bi ser devê volkanîkê ye. Yani tu dema li coğrafya wir mezet kî li rojhilatê gund ciyekî volkanîk heye em vere dibên teke. Li Bakurê gund ciyekî volkanîk heye em dibên Xûç. Li Rojavayê gund jî ciyekî volkanîk heye em vere dibên bildox. Bildox ji vî hatiye girtinê. Ji vî navî bildox yani ciyekî volkanîk e. Lê çima kirine bildox gor texmîna min bahar dikim me pir jî kiribû ji mezina. Yekî navê bildox ya li wir bi mêr têre kiriye miriye ya jî li wir dijiye yani pez diçêrandiye hewşoya wî li wir biye. Navê wî bildox biye ew navê wî dane ser wî girî. Wî ciye volkanîk. Dema Tirk tê gund pirs dike divê navê vir çi dibên bildox e. Divê baş e ya Tirkiye em ê li ser gund bikin ya. Alternatîf vaye. Alternatîfa gidî jî heye. Dîtineke dî jî heye. Dibêjin ku ez vê alternatîfê zêde rast nabînim. Mesela dibêjin ku li dema berê de dema destpêkê gund bi cî bîye li ser teke yani ev ciyê volkanîkê di navbêhna gundê bildox gundê Celebê de ciyekî volkanîk heye jê re dibêjin teke.
تاکه دماتول تاکه مزد کی کبره ور نبیسه ور هیکل ور مزد کی جی کی روما بیزانس تام اری راست مثلا نبیسه گریکیه کامل سر همان نبیسه ام بین رسم هلا تشتدن ها لور لسر کبره کی آشکارا خریطه گیش کرنه او خریطه دورتا دم بین خریطه که چه مر بین زمان چند شاخه هنه دو orta dacı masaya kaya. Yani masaya لسر ev gra ciğer revebiriya krala. Krala haremi. Lvi dere dijiye taki dijiye ev şahe dijiye ciye ki ambeni arteşa vanle ciye günde vanle ne işte zaten ev dematul ev ki mezet ki coğrafya mezet ki günde Türkçe ciye van haya. Günde ciye van haya. لجندي بلو جيوان هاي الجلبة جيوان هاي هر خلق جيوان هاي يعني بي آوائي جي بجي يعني وك مقرين عسكري يا جي جند چكرنا جي تاكي جندي ما جي وك مركز ناوندا إدارة وانا خويات كي يعني داماتو يكي ام بين اركيولوج يا جي ديروكناس بچو لوي كبري مزه كيفام بك Dibêjin yani gor çîrokê lûr kesek dijiye işte milletek dijiye hesb kiwan hevî hesb dîn biye hesb rêviyek diçinî dahatinê mesela ji dera dahatinê diçinî diçî dikuştiye vî hespî diçî dikuştiye rojekê yek ji alî celebe de tê kalek ji alî celebe de tê ew hesba tere ber wî kalî li ber wî meğel tê û kalê siyar dibe ew kalê tîne ewkê kalê tîne tekê navê kal bulduk biye. Dibêjin ku ji wir hatiye lê baweriya me bî tiştî tune. Tirkiye Doğan Hisarê jî dibêjin merîvekî me li vir dijiye navê wî bulduk biye navê gundê ve jî ji wir tê ye. Yani ev tiştana ne rastin navê gundê esas Sêvka ye. û piştre memûrê Tirk wek her gundekî dinê Anatolya navê gund jî Kirlênan. باشه مالا تا و جبو آگاهترین سپاس دکم که جان از پرسکه از وی جبو پرسه بخوینم تو سر وی چند چتا بکنی بیجی تماشاوان مجی ممنون بن فواد سلیم تیترک نویساندی گوتن نجیب شاهین لسر ایلا سیوکان چه خاصی راستن مزن سیوکان کواس نوری احمد آقا و اسماعیل سور براستی هنه یانجی تننه اره ben ev pirtika rahmetî Necip Şahin mi xwandiye yani ne pirtika ke broşüreke biçûke اره broşüreke biçûke malbata hedike yani tu em bênê alaka wan bi hatina sêvkara ez bawer dikim tune ye ji ber ku yani sêvka wek eşîret hatine lê qasî min tahmîn kirî malbata Şahin cuda hatiye اویا باسا وی تشتی دیگه مالاوی آوا یعنی هزار جاری رحمت لیبم خوازی زیاده بنفسانده اجبر که تشتکی باش نفسانده مالباتا هر چقدر سر مالبات ایوژی هاتنه وانج سامسوری عادی امانه حتی آنادولی نفسانده چاو هاتنه چاو که کیمریه اوانا نفسانده اوجی باشه لی تشتی بالا مکشاندی مثلا نوا سیوکادا دما از دچمه گنده هر 4-5 گنده من مزن وانا را همیه را من حیپیوین چکری رپورتاج چکرنه همی جل جمع هنه یعنی وک داین وان فیلم هنه مثلا بابه هفته دا همی دیگهشتن هف دبکره یعنی ناوی بکره لبکر هر 5 گند دیگهشتن هف او مد سي د جلبه ده هنا کی پرسکریک هبو من دور ده ندید ام بین گندی و مه گندی کوسه یایلی کوتی گندی bulduk د باوی هفته ده ناوی وان یک بو همی باوی هفته ده geçtim Bekir yani توی Bekir bun ama aviya mid sev kada de جلبه ده پیدا نکر نزانم چه بو من ندید aviya دبک کسیک از وی را خفمی زیاده نداشتنش برکی 4 باوی خد اجمرتن 5 باوی خد اجمرتن لی باوی هفته همه یکن همه جبکر وقت یعنی
Başa keke can. بله Bu kurtayı taybetmendiya êla sêvka li gor te çi ye wan ji eşira celika, xelika, bilika cuda dike. بله Bi çend gotina? نا سیوکا انسان آرامن مروی پر آرامن مروی امینی شر حز ناکن کاراکتری وانه یعنی تایبت اون مروی پر آرامن شر حز ناکن لی زو بزو گرم جنابن امین دماغ هناك ایل هناك عشیرت هناك زو گرم دبن زو شر دکن مثلا شروکن yani ليس سيفكا آرامن هناكي زيادة برد سجاري دفكرن پشت تفدگرن Di aliyê ziman da çend kelimen taybet ya di folklorê da jiyanê da tiştên taybet hene te tespît kiriye? تشتي تايبت مثلا بيني سيفكا فودل بكارتين بايبا فودل پر بكارتين باورت كم هناك عشيرة دبا بايبا تنا فودل يعني Deraşyo da tune yani mesela cambak jî dibên fodil li gunda we jî te fodil te gotin çima wisa ya te tiştek يعني بايبا مثلا هي دورة سام سريجي هي هناك عشيرة أناطوليا بي بايبا بكارنينن Acar Parti'nin, Fodul Parti'nin, Acar yani Divata Nuda, Fodul da Nava Spahi da Bedeviye da Parti'nin. Vaki dici bavar kim ziyade öktüne yani hemen cuda tune. Başa. Em yedî berva dawiyê terin keke ez ven du pirsê taybet bipirsim vengê global bipirsim. Em bikanin li ber asimilasyon û tunebûnê bi ser kevin li gor te Kurdan Anatolî gerek çi bikin pêşniyarên te çi ne? بله yani ama perskürek taybeti li Bakur ne tane ji bo Kurd Anatolî ji bo hemiyan perskürek mezine ji ber ku devletê desthelatar rê nadin ku tu zimanê xwe pêş bixî eger te ziman di dibistanê de te fêr nebûyî êdî wenda dibe niha gor îstatîstîkên li Bakurê Kurdistan hatinî kirin jî zimanê axaftinê kêm dibe herî nivîskandin xwandin zêde dibe ewa ji bo Anadolê ji derbas te mesela Anatolî niha berê em bên jina da mala da zarok hemiye bi kurmacî diaxivîn lê hîro Tirkî diaxivîn ji ber ku ew televîzyon û ew aletên amûrên sîstemî hemî ketine mala rêzefîlim ketine nava malan hemî rûdine li ber rêzefîlman û televîzyonan temaşa dikin û yekê jî perwerde niha eger bala we bikişînin vaz serdamê dawî salên dawî devletê rê rêbazeke nû diceribîne berî 3 sala ez mesela çûme gund keçika pismamê min wê çaxê 3 salê bû ji me baştir Kurdî dizanî ji me baştir Kurdî diaxivî piştî 2 sala ez dîsa çûme gund gerçek kelimeyeke kurmancî navêj Tirkî diaxivî ez Kurdî pirs dikim ew Tirkî diaxivî ya bo gerçek 2 sala da çi hate serê te gotin ku mamostek hatiye bira ew mamoste zarokê biçûk top dike dibe qreşê Yani sistema çar dibêjin ya. ev zarokê biçûk hemiye dibin qreşê hetanî alî pera da jî matî da jî alîkariya malbata dikin û ew zarokê xwe dişînîne qreşê li qreşê ew zimanê dayîkê ji seriyê zaroka derdixin Tirkî bicî dikin yani mixabin ew derdekî hema bêjî ku pir zehmet ji me re xuyet kir lê nevê watê ku em kar nekin bêguman li Kurdê Anatolî jî gelek însanê rewşenbîr derketine gelek saziyê me hene gelek îmkanê me hene em dikarin gelek tişta bikin bêguman yani ji gerek em ji zaroka de dest pê bikin ji malê de dest pê bikin di malê de jî her dê û bav berpirse ku zimanê dayîkê zimanê xwe bide zarokê xwe yani eger tu zarokê xwe bi zimanê xwe perwerde nekî eger tu mirovekî oldar bî dîndar bî guneh e ji ber ku Xwedê ew dîna daye te gor fikra te Xwedê ew dîna daye te ew zimana daye te gere tu yî zimanî bidî zarokê xwe
اگر نه وسا مثلا امبینی کی او زمانا یادگار دیبا وتیه تو اگر وی زمانی ندی زاروکی خد تو خانه تل دیبا به خد کی yani tu yani destpêkî malbat e ji malbatê de me re gere dest pê bike em gere malbata hişyar bikin ku herkes zimanê dayîkê zimanê kurmancî bide zaroka wana fêrî kurmancî bike êdin gerek em bêguman filmê zaroka pirtûkê zaroka yani ji bo zarok em bênê ki zimanê xwe fêr bibe çi pêwîst be imkanê me kirinê hene ji stranê zaroka bigre ji pirtûkê zaroka bigre ji fîlm û em bênê tiyatroyê zaroka bigre heta tiyatroyên gerok jî me re dikare nav gunda bigerîne ji bo ku ziman zarok yani alaka wan bala wan bê ser ziman me re dikare şanoyên gerok jî nava gunda bigerîne qet nebel havînê em vî tiştî bikin bi kemalî em dikarin hinek zaroka ji wê tiştî jî rizgar bikin yani hezkirina wanê Kurdî bikin û pêşbirkê em bênê çîroka helbesta pêş bixin ji bo zaroka zarokek em bênê helbesteke Kurdî nifsandî çîroka Kurdî nifsandî diyariya bidî vî tiştî ji bo genca bikî yani tiştek em bikin jî hezaran e bêguman niha belkî hemî nêne bîra min lê ew îşek saziyê me ye komeleyê me ye em bênê rewşenbîrê me ye bi hev re rûnin plan projeyê derxin ku em çawa bikin mesela ji bo vê tiştî em wekî pêkanê platforma Kurdê Anatolya em çend cara em civiyanî ku em dikarin ji bo asîmîlasyonê rêl asîmîlasyonê bigirin em dikarin çi bikin gelek tişt niha hevala wek proje dana pêşxe işte pirtûkê zarokan e çi zanim fîlmin heta henekê Kurdî wek fîlm kişandin belgesel vî awayî gelek proje dana pêşxe û hêdî kartînin dimeşe hemî gerevî karî bikin yani tu bi hev re jî bikin yani ne ku em bênî ez werim ser wê çima kesayetên me komên me grûp kesên di nav siyaseta nikanin werin bi hev ra karekî hevbeş bikin çima îdeolojî di nav kesayetên Kurdên Anatolya da ne bi toleranse tu çi difikirî bele niha yani mixabin ew ne tenê nava Kurdê Anatolyê de nava Kurdî da Kurda giştî da problemeke mezin e normal e ku mirov xwedî fikrên cida be îdeolojiyên cida be dînê cida be rengên cida be ewa mümkün ewa normal e yani welatêk em li Ewropa nav de dijîn jî wiha ne ji partiya çap bigire heta partiyan em bênê nijadperest û partiyên netewperest û gelek partiyên cida hene cida difikirin lê di meseleyê millî da digên cem hev gere em jî yani eger em ser Kurdên Anatolyê biaxivin bêguman di nava me de jî siyasiyê cida hene siyasetên cida hene fikrên cida hene lê berî her tiştî gere em ji hev re bi hurmetkar bin rêzê jî hurmetê hev re bigirin bi taybetî jî nava em bênî Kurdê Anatolyê de du xetên siyasî hene ew ê berbiçav du xetên siyasî hene yek xeta Partî Demokratîk Kurdistan e yek jî xeta Partî Karkerê Kurdistan e yani di vê Kurdê me di nava bi xetana de ji hev cida bûne ji hev dûr ketine ji hev sar bûne yani ez bêjim normal e pir normal e ku mirov cida bifikire lê berî her tiştekî mere ji axaftinê tu ji dîtinê tu ji çi zanim ji sixêfan ji şorê xerab dûr bikeve tu partiya A ez partiya B me gere em ji hev re hurmet bigirin û berî her tiştî jî yani gere partî jîtî partî ji bo çi tên ava kirin ji bo yekî xizmeta vî gelî ji bo dehatiya vî gelî ji bo rizgariya vî gelî tên ava kirinê yani em ne dijminê hevin gere em nebin dijminê hev jî em gere di hinek bikêman hinek tişta de bên cem hev yani çi ne tiştek em bên cem hev yek zimanê me ye gere em birhetîk bikaribin li ser ji bo ziman bigêjin cem hev bigêjin ba hev wek du birayê rûnin ji bo ziman em dikarin çi bikin
ام پروژه درخن پروژه هفبش درخن یعنی تو پارتی آبی ببوی از پارتی جیب مدیب فرق نکه گره هم بکی منی جبوی زمانی خرونن جبوی دیروکا خرونن مثلا دیروک ama hamiye زمانی ما hamiye چاند kültüri ما hamiye eğer am yek jma behele yani guti eğer dile khab min nashirtish krasi khab ma bşertem yani az tiştek az dibêjim bike mali em de çend xala da gerek bên cem ha û proje hevbeş derxin ev ya Kurdên Anatolya navîn ez dibêjim ku dikarin divê da pêşengiyê bikin. Pêşengî bikin. Yani em meveqes ji hevra netûjin, bi hevra em bê sxêfa û ya jî gotinê xerab nakin. Em dikarin ji bo Kurdistanê Kurda jî bibin mînakekê. Rast duve. Çend projeyê hevbeş da ser ziman, ser dîrokê, ser çandê, ser karê ansiklopediyê, ser karekî dinekî em bênî me hemiye alaqedar dike. Alaqedar dike. Eğer em bên cem hevkarekî hevbeş bikin, em dikarin ji Kurdî de jî bibin mînak, hêviya min ew e ku ne tenê Kurdên nava Anatolya, Kurd bi giştî berî her tiştekî nava diyalogê de bin, bi hevre baxin, eğer pirsgirêk hebin di nava demokrasiyê de, nava biratiyê de ew problemana çareser bikin. Ji gotinê tuj, ji gotinê xerab, ji gotinê em bênî xerawdekî insana ji hev dûr dexîne, gotinê çêker em bikin, bikar bînin. Em yani heta ji dest nehat em zimanekî çêker bikar bînin. Ji zimanekî nêzîkî hev bikî em bikar bînin. Ji ber ku em mihtacê hebin. Kesek ji hîvê de û ji rojeke ji dunyayeke dinê alîkariya me nake. Em dikarin alîkariya hev bikin û derdê me hemiye jî yek e. Tenê rê û rêbaz cuda ne. Gire em wî tiştî ji nava xwe rakin ez dibêjim. Yani bi kurtasî ez wiha bêjim. Gelek spas dikim te ez neşkenem tu hatî bûyî mîvana min em nêzîkî 2 saatin em bername me pêş te çû em hatin dawî gotinan te dawî çêkekê kerem Gotina binê dawî yani berî her tiştkî spas ji bo te ket da te ez davet kirim zehmet kişan mala te ava hezar carî. Dîsa medyayê çarpêl spas dikim hevalê li paş kamera hemiya spas dikim ke dewan jî gelek heye. Banga min ji bo ku bername ji bo Kurdên Anatolyayê em dibêjim ku ji hev re hurmetkar bin, rêzdar bin, rêze hev bigirin, alîkariya hev bikin û qîmeta hev bizanin. Yani em jiyaneke Kurd e divê jiyana bi Kurd e tu çi tiştê em bênî ji hev re hurmetkar bikî ew ya baş. Berî yani ne Kurd bûn tu însan vek însanekî jî ji xerawiyê tiş dernakeve. Mirov tiştê baş bike, tiştê çak bike. Em ji hurmetkar bin û bangî hemî hevalên em bênî di nava saziyê de, nava siyasetê de rewşenbîra taybetî jî însanê rewşenbîr gere di vê pêvajoyê de rolekî erênî bilîzin, roleke çêker bilîzin, gere bigêjin hev em rewşenbîrê Anatolyê ABC ferq nake, dîtinê wan çi dibe bila bibin. Lê bigêjin hev û wekî mînak, wek örnek derkevin pêşberî Kurda, pêşberî cîhanê û mesajekê bidin, gavekê bavêjin, projeyên hevbeş bikin. Ez hemiya bedarî silav dikim dibêjim ku xwedî li mirovê xwe derkevin, xwedî li nivîskarê xwe rewşenbîrê xwe derkevin. Yani em însanekî vî karî dikin jî dewlet li pişt me tune, em jî gor xwate xwe dikin. Eger xwate me bigêje hev باور dikim em ê hîn serkeftîtir bin, hîn pêş de herin û em ê bi hev re xweş bibin wek baxçeyekî gula her çi qas rengê me cuda be jî, bîna me cuda be jî lê em ê wek baxçeyekî gula di xizmeta vî milletî de bin û ev millet jî me re şav be, rengîn be, dilxweş be. Silav rêz bû hemiya zor spas. gelek spas dikim kekecan mala te ava be spas. Temaşevanan ezîz gelek pirs hatin me nikwanî em hemû pirsan
بپرسن ما میوان من برسوان بده لی ام قسی دما ما تیر کرم ما برخدا ام وان بپرسن ام ما پرجی پرس کرن ما حوالن پرسن وان ناتنی بر پرسی ما کسرا ما منیرن امد برنامه کادن دوا پرسانا جارک دن بپرسن تماشاوان دلال حجانو چرپل مدیا سالا که وشان خال سر سوشال مدیا دکه دما تکلیف هاتا من به دل و جان قبول کر لتو تجربه من جی وی کاری تو نبون حوالو دوستا پشکری دانا من ام کتن ریا کنو دروژا ده هفته تیرمه 2020 دا برنامه ما یکمین هات وشاندن گلک علاقه که مزن سر چه بو ام سر ریا خبون حجمه را که مزن جو کردنان تولی نوین پشتکری دان من هاتن بر اکران سوشال میدیا لما تماشا کرن به سطح سران تماشاوان ما خدان بندان ما امنا لگور آگاهداریان من گرتنی استاتستیکن ساله که یا چرپل میدیا بین اشکره به اون دور دا ببینین که برنامه ما دنگ و رنگ آناتولی چوا علاقه که مزن دیه گله ما انسان ما آناتولی جبو آگاهداریا جبو انفورماسیون دیرو که عشیره مالباتا تینه برچینه ام مال برخدا ام تنگه عالی کاربن ما آگاهداری حتی مال آوره اون گو بدن میوانن من دولمندی و جبو آگاهداری چه ببه مالا چارپل میدیا آوا با وان گلکی بز هرکفتی سالک لپاش خیشتن از سپاس دکم جبو حاولن رژی عالی کاری میکرن از سپاس دکم جبو ریوبری و چارپل میدیا سپاس جبو کسن هاتن پشتکری دانا من بون میوانن برنامه من انسان ما آگاهدار کرن مالا وان همی آوا با تماشاوان دلال ام مالا و بون میوان و پشتکریا گلک مزندا من جو خوراسان ایران دا بگره حتی امریکا جو نروژ دا بگره حتی اسرائیل پیام جمره هاتن از گلک شام اون لبا ما بون پیام که بو جو کردکی جو اندونزیه او از گلک شاکر بوم او جو کردکی جو هایمانه بو جو اندونزیه برنامه ما تماشا دکه جمره هر دم انفورماسیون دیشینه سلا وقت دیشینه از سپاسدارم ببینین دخیر و خوشی دا حقیقه حلال بکن بخاطر و شف باش دما بره جبیرا مقان آره هن مدیون هن مبیستبون هنجی مزنه ما کونه ما قال دکرن هنجی قبول بکن خیال و خمنا منه لگنده می آنا دولیه ناوین سال خواشت بو باران دباری گل گیا پره زیان زفت چنه کاری دچرنه کیف و شایا ملته لا تصرفي تا ماسكي لجير مالا لبن خرمانه دافينا تربانه حسنه وسا حجيا توبا يوكا قلا حسويا ومكا سياره وسا بكا كاجا حجيا كولو كابرا بور را کرنا نشان کرنا خضرا وسا سلا باسكا حسا وسا خانيه عجر چه دکنه موریه چاوا پیدا دکنه میماره خا حج حسنه زخونه محمده اومه حیدره منه حسه علی خلا چیوش عمره مومه محمده حسه قرا حجی اوسکه اوپا حجو حسو قساس دیگهشتنه هب ابریا خیتنا دچون پس بره سیدویا کنه عمه ناره حسه چولو مستویا نوره حشکه جمعه حجیه بوده بچه بیزو حسه رجه آبتله حلوته علی بنگه چرچیا باند کرن در باست بون داده همرشه شیرنه پپه علیه ممه کاله هری ددان موج مشقه جوم بنیشت شکره فاتکه دستاندن ایوه عربجی دتنگه دو دگو و ماما و چما کدا هرم سوا زویا اینه خورینی نه تاشتی نکرنه بره گولی که راگان کرنه میجاندنه پاشه مانگا دتونه آجوتونه گری ناخره هاتنه دمش که داجی دوی دکنه جنه پشتمر الا هیوه روا تاشه عشا دده الا تا ساته
علا محه فاطمه خجه زخا عوه رحمه مامی توزه عرفا علو یک مر چون رحمته خودشی به دنگ شینه را کنجه خواه دکرن دپکی دوچون ناوا کنجو صفت مریه خجی در دخستن جو نشکاوا شارا دنگ بیجا دسترا به هفت آوا به هفت زراوا خانا مچه عشا کده گورا کلو فاطمانا مستکه تورا مامه اما همه فاتا گره جنا رشه خواه گرد داد مراجی رسمه خواه کر ندکره چل روژی جیام دیسا بردوام دکه ده مسکی حسه قد که خزانا خودی دکه رشوه همه دارا هاف دکه آپه چینو حسبی خجه دکه حسکه حسی علی چوی هایدنه هجرا باردکه جهزار متروی داجی بینا نانی گرمته زخا تیله رون اشتیع لبر آری سیله نیل تخه علا شمه به دستی و وردگرینه نارینا موکه جی گوگه هویر چه دکه مالا مامی زخه جی پسه خه عجر زایه شیری زیچه گلا حسینی فرد چه دکه حسه رمو سره میه نوانی گرتیه برخه داندکه مست قوره فاتح آله جی ججور دا داد کوه چرا خوده سر بید کوه دوه از در کتمه سری کله من مسکر لفیزه عله مدی او علا پزه خی مغاله گرما نیورویه خدانا برسیه هم تشید رسنه هم جی خم خیال و گلیه خد کنه عشا زلو زخا بسنه تتا فودله جونا حیدو بسا پمه فاتا عله خانا پالو علا دده دست رایسانک دبو دبر دوله رلا بوکه رده خسته دعمسکی او ده خواه کرنه بن چنگه خواه ترنه سر حقیوه آدا خورتو فاتا عفه گوزا حسه هوا ممو زخا سله بسا جمه سلطانه خلو فاتا عیسه عشا گاره دعوت دیلان دست پی کرجی کوانیا باتی که دارنی درده خستن خارن چه دکرن مما حجو عشا معمکه فاتا مسته زخا چیلو گلا خامله عیشو قوسو رقاص دردکت نه لیستی که قامچه دلیستن علا بلدغ ملا حمی کور عثمانه فاتح محمده عوی حسی حجوه گله قادره حبش رشوه میمه ملا زخه حجکه زوی کوده حمدیه خانه اوسی ملا چاوشه عرق معمه بینله جمعه خله سرگوونجی حجوه مامکه بکره ایده ملا مچه خورته رنده گلوه خیتر ایسه ماله خلو کماله زخه حسه ایو شاره ملا احمدی مامی سیده عشیره کرده رشی جانبک شیخ بزنی سویدی تریکی حجبانی بازکی دریجان شیغان اتمانی دگشتنه ها جماعت گران دبو قلنه بو که دبرین شیراتکارا شیرات تکرن لهوده همه حمولی علا گاره حسه کوسه حجی ملعلی ومکه حسنی عوه میره حجی خله حنه علا حج احمد ملاویه ماله راقوتکه خوجه ماله بره اوسه بیلی ملو مره حج موسه بکتاشه عمه رشیته کوله حجی حج کوسه جماله علا اتمه ماله حجی بریر اوسوفه دونه حمیته ککو حجی دوریش خاطبه ماله حجی حسین مالا مستکی خاله مجید جشیغی لاوکا خرا چوی خازگن جه بوستانه زوی آده احمدی زوی آده خافتیه پیشه بوستانه ناده گوتیه اونجه جمعه جه بردیل کن بمدن هفت ریو هشت شبا بازدانه حجو جهل که دا حیدو جهل که دا زره خستیه کچک لاوکا بازدانه دجدا حتی نک بنه نگاه خدا حنک بیش دگشتنه ها یارانی دکرن همه آله تفوه ملو ملعلیه خلو آلوه مستی حزکوره
دادا بکری رجه و ما قنده اپوه فاتح کره حسی علی دگوت از دوچما برخوا مل بلوره دخست برخ تلیستن مسکی زیبوج پرست کر لها ایزباند کلک چه دکرن دگو والاج دجدا خال دافتر ها یکی دیو خالکا شکر دادن گولکا یک دیو بلکا رزا دادن جلکا دکانی کیف دا من دوی مرجیجی لبر دیویر بو ننگه خاص شالی دری سری گری بخدا کتو چوگران تم باوع فخیر ابو سیاه اردو لمحینه گرع چوله ده ترسینه حجی محتوب هلا حساس ما مچه حمه ملا الماسه حسنه گنجو مامه خشه دیسا شب شوا سر شوان ابو لسر چیا لبر شوقه هیوه لدور آری کوشکورا و قرش قالا گشتنه هم بعضک جغرا شرجه کرنه بدنگی زنگلا را لبلور اردخنه مچه والی پته زیاه خانه حسوه بله عمره موکه کوشکاره سمه مصطفی عدوله بکره کره معمه قیده احمده مچه اوسه علی حپه حوزان سربلند لوبا کسرا خه کردکشینه دبه و دما نه دما بره گنده ما نه ایمینا بره اوا جیران قن امانه ادم بسه لی مگره دما بره لبریه شیر دودتن لبرسیه دپارزاندن دکلاندن برمالیه و کوانیه دما بره مکار دکر دایک پیره هویر دکر کلوره گر مرون دکر به حال شکر دکر هاوین چو و پیزه ککو دلی دیسا زیزه بلا بونه لدنیای دنی کسی کس نابیزه ازه تمه مینا چیا که لپشتا تمه دا کامنه مکشینه حتی مرنیه لبا تمه